Men dora hinek nivîskaran min wek em bêjin Cibran Xelîl nivîsandinê giş dûrbûnek, badek felsefî tê heye. Ez çi nivîsandinê wextê ez jî dinivîsim dixwazim tiştekî yanî ne tenê ez hevpeyvîne bêjim tu çilo yî çawa yî derbas bî wa kirine wina ez dixwazim tiştî civakî em bêjin dinyayî wicûdî ev tê de hebe. Îca ev jî çêbû nêrîna wê pir weke ji nêrînek biçûçkê yî lê min xwest ez pêşgiriya jinê bikim. Jinek ji bo hezkirinekê navê wê ne xweşhatî derketin, xortek heye hezkirina wê dixwaze. Ev dawiyê ji ber çika civakê wan hevdu direvînin derincîkî îca radibin ew li wê li wî li wî te wê rexê hanê hinek pîrek tên wê hezkirina wê tune dikin wê tiştî xwest ez bidim naskirin. Îca çîrok a rastî tevgera wê pir xweş e. Îca nêrînek wilo piştgiriya pîrekê kir û hezkirina jînê kir û tiştî wilo ye tê xwe bidim xuyanê kirin. Ew jî zû de bû di 1980 de bû. Wê çaxê te nivîsandî? Ez wê wextê nivîsand. Min yek din jî nivîsand û berî wê Qere Gêtiran ew jî çend car ez dibêjim mixabin. Li cem min e lê baranek bi ser hat, tirsek hat ser, me wê veşart, baran hat ser. Ve li ku hetanî nedeh sala jî wextê min pelê dinerî ew hevpeyvîn dihat bîra min. Nehat ji min ez û ce bin ji anuka wilo şevketî baran hatî ser û çi jî ez bi qelema hebrê dinivîsînim. Yanî ev ya bûye çîk. Îca em ew jî nivîsand û îca em karin bêjin Rustem û Zehra Layîs.